Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi vegera Leşkerê Roj bo Rojavayê Kurdistanê. Ev mijar wek derhek ji Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî ji Amerîka û her wiha mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel şirovekarê siyasî Şêro Sivûk wê were gotûbêjkirin. Belê temaşevan hêja, hûn jî karin beşdariyê di bernama civat de bikin û pirsên xwe arasteyî mêvanên stûdyo û Skype bikin, ew jî di rêya hiştina komentan ve bi awayekî rasterast ku niha li ser ekranê ARK tê pexşkirin. Mamoste Nûrî zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Ji dema ku Amerîka pêşniyara avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê ragihandî, ji rojê û heta weke îro Mijara vegera leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê bûwe mijara rojevê. Destpêkê de dixwazim ji bo min û temaşevanên hêja leşkerê roj bidê naskirin kî ne û ji bo çi hatine avakirin. Spas bo Gelek spas mamosta. Arkê, bi xêratina her du mêvanên hêja dikim. Gelek spas mamosta. Û ez hêvî dikim em di va bernameyê de em tiştekî bidin bînerên xwe û hêja. Yanê bi rastî ne ku em em kê sîvîkî ji leşkerê roja çêkin ka kengî ne. Piştî şoreşa Sûriyê xelkê me ne. Piraniyê wan leşker bûn di nav sopa Sûriyê de. Înşiqaq bûn, perçe bûn, hatin li vêrê. Dawekarî a wan bû. Û li vê rê herêmê bi taybetî cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî alîkarî kir û ev leşker yan ev esker li hev kom kirin û pêşmergên Rojavayê Kurdistanê wek hêzek, wek leşker hat damezrandin. Aniha hêzek serbixwe ye, hêzek serbixwe ye û roja ku Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê yan Leşkerê Roj xwe kom ser hev kirine û xwe wek hêzekê ragihandine, ji wa rojê de çavê wan li hundir in, çavê wan li vegerê ne. Belê. Erê heta niha venegerîne lê tecrûbak baş li Bakurî Başûrî Kurdistan dîtine, rûberûyî DAIŞ, rûberûyî Heşd, Leşkerê Roj îspat kirin ku li ku bin wek pêşmerge Semam el Emam in, eman in, wek pêşmerge şerê kesî nakin, wek pasewanê doza kurdî ne, bergiriya bergiriya Kurdistanê dikin li ku bin. Û çavê wan li vegerê ne ku herin li wir jî bergiriya Rojavayê Kurdistanê bikin, li wêrê emn û îstîqrarê çêkin. Yanî çavê wan li wê ne. Heta niha wek proje cîbecî nebûye. Tê gotin, tê gotin ku Amerîka xwest leşkerê roj derbas kê piştî gefên Tirkiya li ser Kurdistana Sûriye bi taybetî li ser Rojhilatî Ferat. Xuya dike YPG ji roja roj de her tim Nerîna wan zelal e, leşkerê roj pêşmerge qebûl nakin û bil'ekis pêşmerge texwîn dikin û dibêjin bila pêşmerge wek hêz em qebûl nakin, bila pêşmerge werin tek û tek û tevle me bin û di bin ala me de û di bin biryara me de şer bikin. Em me li Hecîn şer kir, ew jî li Hecîn şer bikin, me li Dêrezorê şer kir. Pêşmerge ne çêbûye herê li Hecîn şer ke yan li Dêrezorê yan li Reqa. Pêşmerge çêbûye bergiriya Kurdistanê bikî. Yanê hêzek yanê hesab dibê Lîberal Demokrat e. Hêzek ser bi Encûmena Niştimaniya Kurdî ye. Encûmena Niştimaniya Kurdî ne bere Eskertulhilûl de rê. Ême ber çareseriyê. A. Tê gotin eger devera aram li Rojhilatî Feratê yan li Kurdistana Sûriya çê bibê, xuya dikê tewecuhek heye û leşkerê roj jî îstîdadê xwe dane û Amerîka jî li cem wê maneh tune ku pêşmerge muşarêk bin di di wa ewê de, di wa devera ewle de û heta li ba Tirkiya jî pêşmerge ne merfûd in Pêşmerge, Tirkiya qebûl kir pêşmerge herê li Kobaniyê bergiriya Kobanê bike dijî DAIŞ. Belê. A tiştê nû di çêrokê de çi ye ez hez dikim îro ji bînerên me re bêjim. Opozisyona Sûrî ew şanda ku hatî vêrê taban leftak îcabî bû, cerî bû ji cenabê serok re. Di va wextê de Serok Barzanî pêşwaziya opozisyona Sûrî bikî beramberî Tehranê, beramberî Bexdadê, beramberî Şamê. Pêşwaziya opozisyona Sûrî bikê, opozisyona Sûrî jî bi rastî tiştin nul ba wan bûn. Yanî ew hatina wan û Kurdistanê di bernama wan de ku li paytextên ê xwedî qerar li Rojhilata Navîn seredana wan bikin, yek jê Hewlêr bû. Tiştê ku nil ba wan, tiştê ku musir bûn li ser, piştî li ba cenabê serok hatin, hatin bi me re wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî li vêrê me civatek dirêj kir. Di wa civatê de tiştê me dîtî, yanî tiştên nil ba wan hebûn. Yek, Pêş di ji wan re bêjê dibêjê ême heta niha em û Encûmena Niştimanî ya Kurdî şirîkên siyasî bûn. Em hez dikin ji vir û şirîkê îdarî bin, şirîkê eskerî bin. 5000-6000 leşkerê roj ev Sûrî ne. Ew dibêjin. Yanî me jî dawe li wan kirî. No em tiştê Efrînê em tekrar nakin. Eger Rojhilatî Ferat tiştin bibin em ê îtîmad bikin ser leşkerê roj, ser quwetê cerba. Cenabê Serok re jî ew tiştana behs kirin bû, bi me re jî. Yanî ev tiştekî nû ye. Yanî heta niha meselan yanî tê wa wateyê pêşmergê roj xalba dost û dijmin qebûl kirî, Ewropa, niha Îtalya, Elmanya, Holenda xelk tê vêrê pêşmerga perwerde dike. Pêşmerge tenha li ba PYD û li ba YPG merfûd in. Opozisyona Sûrî, tiştê nû di mewdûê de çi ye? Opozisyona Sûrî gotî eger deverin aram li bakurê Sûriya çêbibin, bo me fexr e û em ê dawe bikin ku leşkerê roj herin li wêrê parastina wa xakê bikin. Baş e mamoste Nûrî em ser hûrguliyên çûne leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê. Doktor Mehmûd Zêberê xwe dime cem te tevaya şirove û amajeyan dine xuya kirin ku vegera leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê divê bi razîbûna hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê ku Amerîka serperiştiya wê dike. Bi nerîna te Amerîka heta çi radeyekê Em bêjin cidî ye û rij de li ser vê prosê, proseya vegera leşkerê roj bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ku sînatorekî Amerîkî beriya çend rojan John Kennedy eşkere kir ku di Rojhilata Navîn de Kurd ne di stratejiyeta Amerîka de ye û daxwaz kir ku Kurd bikeve stratejiyeta Amerîka de. Spas dikim kak Silav û rêz ji te re, ji mêvanê te re. Gelek spas doktor. Ji temaşvanê te re. Bi rastî hinek xal kak Nûrî anîne ser ziman baş bûn lê hinek xal bi rast bi taybet ez ne pêre me lê min di warekî ramyarî de gelekî şaşitîkê dikin heke encûmen niştimanî kurdî vê şaşitîya he bike ez dê qey wê nekeve berjewendiya miletê kurd bi timayî de. Ez ê nayê min ser wê nabe ser axaftina te ku Kennedy û Pêşmergeyê Rojava Kennedy behs nekiriye ser min tey gotara wî timam axiftina wî timam wergeranda erebî min min weşandiye ji kê di malpera de û di sefa xwe de. Behsa arîkariya miletê kurd dike bi ino me arîkarî miletê kurd re nekiriye ne ji niha ve ji dîrokî ve jî. Îro xtê ku em dev jê berdin warekî neexlaqî ye gereka em wana bimeyzên weke hêzekê Îro di hundirûyê Rojhilata Navîn de weke bê helîfekî gelekî girîng e ji milet ji berjewendiya Amerîkî xwe. Ew xwe li berjewendiya Amerîkî dimêzênî di bin de dimêzênî ino Kurd di vê berjewendiyê de roleke gelekî mezin dîst. Min hûn tişteqalî ser vê ser mesela Pêşmergê Roj e. Weke Kak Nûrî gotî Pêşmergê Roj bi taybet îro miletê Kurd meslênê ne Encûmena Nîştimanî Kurdî meslê. Û ti care ne Encûmena Nîştimanî Kurdî berngeha wê na warê wê û daxwaziya wê ramyarî û ya ku pêşmergeyê roj li lev nakeve. Yanî gereke wextê ku mihov xweşik lê meyzênî. Îro hatî opozisyona Sûrî dixwazê pêşmergeyê roj bibe wê dê û herema Kurdî vala bike. Wextê ku herema Kurdî vala ke 5450 kîlometr û ser kurbûna 20 kîlometr ya heta 3 kîlometr wê nikaribe amade bike. Demeke wê ew opozisyon bi şiklekî xapa dixwazê yan dixwazê leşkerekî ereb bixê wê heremê de. Leşkerekî ereb wextê bixê wê heremê de bê çilo ev teqrîben heftê heştê sal e terîba me heremê dikê tê kirin bi biriya Xemriya û biriya îro herema kurdî îro hatiye valakirin bê kî sûc e piştî wê nare piştî ku em bikin aramekî em karin îdanekî va sûcliya derxin wana bêne. Ser weke gotî giftûgoyê bê çi kirine çi nekirine. Lê wextê ku îro herem vala bixwe ji miletê aştî û ji leşkerê 5000 nikare wê amade bike. Demeke wê ereb lê dimêzên ew opozisyona erebî ya ku ti cara qizinciya miletê kurd nexwestiye û wê nexwaze yanî. Wê wê dagirbûnê wê valabûnê wê dagirê ji opozisyona ereb. Îzin ji opozisyona ereb em li vê dê em herema kurdî têk çû. Gereka em piçikî di derwarê ramyarî de vê bizanibin. Li vê dê di xal hene. Gelo em vê vê herema ha di warekî leşkerî de em dixwazin ser rast bikin ya di warekî ramyarî de ser rast bikin. Heke em dixwazin warekî ramyarî de ser rast bikin bê çilo pêşmergê roj îro Encûmena Nîştimanî Kurdî wê namesilênî ev yê miletê Kurd e. Wilo jî ke YPG pêşmergê YPG ew YPK yê ku îro di wir de ne PYD wê gerek wê nemesilênî. Hinek serokê wê hene meselen YPK, PKK, PYD dimesilênin ev wextê ku bêne hêlandin wê bikevine warê û pêşmergê miletê Kurd in. Gerek her du bibine pêşmergê miletekî. Ne pêşmergê hêzne hêzne ramyarî ku hêzne ramyarî her alîkî heremeke qele heremekê ya qeweteke heremê ya Tirkiya ya Îran ya sulta bi rejîma Beşar ji ji alîkî ji aliyê dî nerazî ne. Wextê ku em hêza Kurd di warê ramyarî de lev nekin di navbera hêza pêşmergê Rojava de û pêş YPG de wextê ku em di warê ramyarî de wan negihîne hev îzin ev dikin nakeve berjewendiya miletê Kurd de. Û kê qizinciyê ji vê dike bi taybet dijminê Kurd. Dijminê Kurd îro li vê dê her her heme alî ne. Ez dibînim opozisyona Sûrî îro ew dijminê Kurd e. Ez dibînim rejîma Beşar Esed dijminê Kurd e. Yanî ev kesê ha ti cara daxwaziya miletê Kurd nakin û bi taybet Tirkiye ya yek emî ye. Wextê ku em hol lê meyzênê heger ew opozisyona Sûrî rastî dixwaze aştîkê di herema Kurdî de ava ke weke ku da xuyakirin bi şeklekî indirect Di alîkî ve êrîşî hêzekê dike û piştgirtiya hêzekê dike, ev na nakeve berjewendiya miletê Kurd e. Gerek e li Efrînê ev ev tiştê ku îro îro dixwaze di warekî leşkerî de ava bike, gerek e di Efrînê de eva hase rast kiribe. Îro em di Efrînê de dibînin gavayî tiştê ku îro opozisyona Sûrî û Tirkî û îtîlaf ser re hazir e, tiştê ku tê kirin di Efrînê de ne kêmtir e tiştê ku Beşar Esed di Hemay û Humsê û Ğûta Şerqî de kiriye. Li vê derê Encûmanî Niştimanî Kurdî gerek bêhtir romyar bê, gerek bêhtir dûrmeyzên bê, gerek di warekî Kurdistanî de biaxivê, di warekî ji bo miletê Kurd ne ji bo hêza xwe, ji bo berjewendiya partîkê biaxivê. Li vê dê kak Nûrî tiştine gelekî pêwîst xwişik destpêkê kir lê di taliya wê de bi rastî yanî tevlî hev kir. Ku ev axiftin ya Encûmena Nîştimanî Kurd bî, ez bawer dikim tiştekî gelekî şaş e. Ji ber ku opozisyona ku hate Sûrî cem Serok Mesûd, xem nake di warê remyarî de gelek caran hok dijminê xwe re dirûnê, hok guftûgoya dike, hok diaxivê, ev tiştekî normal e. Remyariyet exlaq tê de tune ye. Îro berjewendiya. Berjewendiya dixwaze pê re rûnê. Bes ne ku ino bihêlê ev opozisyona ha werê di hundirê wê de planekê bimeşînê ku em Me hesêb kir in insana cahil em fêhm nakin in wela ev plana wê pişt planê çi daxwaziya wê heye ji wê. Îro dixwaze 5000 pêşmerge bixê wir de. Ya carba 3000 pêşmerge li wê dê bînê. 5000 û 3000 ji 450 kîlometrî ti cara nikarî nikarî aram bikê. Baş e doktor. Belê. Baş e doktor ez ê dubare vegerime cem te. Mamoste Nûrî eger gotineke te hebe ez ê berê xwe bidime mêvanê xwe Şêro Sivok. Mamoste Şêro bi nerîna te çûne Pêşmergê Roj, Leşkerê Roj ji bo Rojavayê Kurdistanê pêwîst e bi çi rengî bê da ku bêhtir xizmeta doza Kurdî û Kurd weke netew bike? Belê birayê delal berî her tiştî silav û rêzê min ji bo te û ji bo mêvanê te teva û ji bo temaşevanê Ark TV. Gelek spas. Bi rastî mamoste Nûrî Brîmo ser Pêşmergê Roj kêmanî negot, ser wan baş got. Pêşmergê Roj îro ro Di dîroka Kurdistanê de wê bên xwanêkirin berî ana gi çi melhemak dîrokî pêş kirine ji bo di di berevaniya Başûrê Kurdistanê de di Mehmûdiyê û Sihêla de ew ê dîrok ser wan biaxive ne hewceyî ku em biaxivin. Bi rastî ez dixwazim ser gotina birêz Nûrî Brîmo hebkî bisekinim dibê Tirkiya La terfid yanî Tirkî na ne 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 mani'e ji bona ku pêşmerge bên. Ez dixwazim ez bêjim birêz jî û hemû temaşevana jî. Tirkî wextê gid pêşmerge qebûl dikî ew wek mesela bi erebî dibêje di dirêne a xweş te'l e. Ew mecbûr qebûl dike vê yeka hanê lê Tirkî jî naxwaze pêşmergê roj têkevênê ji ber hatina pêşmergê roj li Rojavayê Kurdistanê wek gotî tê ziman Wê meşrû'ê ê qewmî ê netewî ê kurdî wê bi ser kevê di vê dekê de. Tirkiye jî berî ana dibêje tiştê ku li Başûr çêbûyî ez ne ez ne amede me ku ez dîsa li deverek din jî li dora xwe dorpêç bikim ez van meşarî'a pêk bînim. Ji bo vê yekê Tirkiye jî heger tirsa wê hebe bi rastî wê tirsa wê na ji Ji Pêşmergeyê Roj hebe. Ez dixwazim ez ji bo gotina birêz Nûrî Brîmo tekîd bikim ana di nav wesetê Tirka de dewleta Tirkiyê de û hinek deverin din de berî ana min gotî ev welatana xwedî dîrok in wek Tirkiyê xwedî dîrok in xwedî îstixbarat in jêhatî ne Ewana di pêşerojê de difikirin ne wek me yanî em nerîna me heqî kin mixabin li hemberî wana ana dixwazin tişna bikin di navbera xwe de û wek em bêjin pkk û pyd yanî em naxwazin Sûriyê bêjin pyd em dikarin bêjin pkk ji ber bi rastî ew pkk yê dixwazin ana go muqayeda bikin di nav hev de Gor ku tê ragihandin derketî li ser kesê ku li mesela Tirkî dinerin, dixwazin ku Kurd li Tirkiyê hemberî hikûmeta birêz Tayyip Erdogan, Recep Tayyip Erdogan hemberî wana li deverên Kurda di întîxabata de neyên bo ku milet li wê dike dengê xwe pir bide hikûmeta AK Partî bi ser keve hemberî Tirkên qewmî. Ji bo vê yekê jî dibêjin belkî Tirk qebûl bikin ku ev PYD, YPG di wan dera de bimînin, di van dera de. Ez ji bo vê yekê dixwazim bêjim ser gotina birêz Nûrî Brîmo, Tirkiye dixwaze, naxwaze yeka ku meşrû'ê netewî were, dixwaze hinek bin di meşrû'ê wek umemî ana ban dikin, Meşrû'ê Ixwet Şiûb û Biratiya Gelan û tiştê wilo tişkî kurdî tê tune be. Em karin vegerin ser a din jî ji bo Pêşmergê Roj bi derbasbûna wan li Sûriyê wê derbasbûna wan li Sûriyê heta ana got gor tê xwanêkirin di Mamoste Şêro, pêwîst e pêwîst e derbasbûna we bi çi rengî be heta ku bêhtir xizmeta dozê bikin? Erê aneka min dixwest ez bêjim ser civata do her dewletê dinya her heft dewletê dinyayê li hev civiyan li Amerîka di pêre Seûdiye Ereb Seûdiye Erebistan û Urd Memleka Urdinî avana wê yanî pêwest e go bi îtîfaqîk duwelî derbas bin bi bi îtîfaqîk netewî Ji bo ku yanî şer li hemberî wan neyê kirin, kesek hemberî wan na ew neke. Li got nerîna min de ew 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 nerîna ku Tehalifa Erebî ku me behs dikir berî aneka ew bêtir bi ser dikeve û dibêjin aneka jî çênabe bi şer hemberî ti kesî hel eskerî çêbir Sûriyê ji ber îtîfaqiya wek a ku 2015 de Wextê Meclis El-Emn El-Dewlî derxist a di do do pênc çar got pirsgirêka Sûriyê divê çareser bibe bi rengekî aramî siyasî ne bi rengê şer. Ji bo vê yekê jî ez dibêjim wê bêtir a a ku em dibêjin di di bin xebata cenabê Serok de û Başûrê Kurdistanê wê bêtir ew bi ser keve Pêşmergeyê Roj derbas be Bi bi îtîfaqî û bi bi a Tehalifa Duwelî a bi serokatiya Seûdiyê Erebiyan min dixwest ez bêjim ez ji bo birêz Mehmûd Ebas jî bêjim dibêje hatina pêşmergan wê ne ji salhê Kurdan re bin ne ji mafê Kurdan re bin wê Ereb pirtir bin ew dever aram e ne şer de yê ne şerê ba yanî teyara yê ne şerê medfea yê Berê jî wextê dewleta Sûriyê dijminaya me jî dikir. Di wê deverê de çar şirta li Amûdê bûn, pênc şirta, deh şirta li Hesekê li Qamişlo bûn. Dîsa jî aramî hebû, şer tune bû. Baş e Mamoste Şêro, ez ê dubare bigerime cem te. Mamoste Nûrî, berdewam Amerîka dibêje ku ew ê hevpeymanên xwe yan jî Kurdan li Sûriyê biparêzê û projeyê wan jî ji bo parastina Kurdan heye piştî vekişanê û hendek sînatorê wan dibêjin hîna ti projeyê Amerîka ji bo piştî vekişanê taybet bi Kurdan nînin. Lêdwan berovajiyê yek in. Pirs di vir de Amerîka. Wê çawa bikaribe Kurdan ji gef û êrîşan biparêze û ew hevpeyman kî ne yê ku Amerîka behsa we dike? Zanê ez hez dikim em wek siyasetmedarê Kurd, wek ehzabê Kurd em ji vê bêtir wextê wenda nekin. Belê. Tiştin yanî Kurdistana Sûriye niha yan Rojavayê Kurdistan gelek xistine murabbekî teng. Sînaryohat gelek in û xeyarat gelek in. Belê. Yanî eger rejîm werê yanê dîsa Be'es tê û yanê tefsîlik cuda û eşaîrê erebî seytara dikin. Eger Tirkiye êriş kê tiştekî dî dibe. Ew jî dîsa tecrûbê Efrîn tekrar dibe. Ev tiştê ku Emrîka dibêje, Emrîka însîhab kirî û nekirî, hadir û xaîb e. Emrîka îca civatin gelek muhim di va Şubatê de dibin. Yek ev kombîna ku li Warso bibe bi daweyê Emrîka, eceb Emerîka û NATO heta kijan derecê ceddî ne ku fi'len li Warso yan li Polonya hevpeymanekê çêkin dijî Îranê yan jî neynokê Îranê biqusînin. Belê. Eceb heta kijan derecê cedî ne ku wa riya berrî Tehran, Bexdad, Şam, Beyrût wê bibirin. Heta kijan derecê cedî ne. Li dûv wê lotikak sêserî heye. Rûhanî û Erdogan û Putin li ber ronahiya wê civînin xwe dikin. Em wek Kurd Wê dawet çê bibe heta kijan derece lûtkak sulasî çê dibe dewletên dagîrgarê Kurdistanê. Em wek Kurd me kir û nekir heft sal in. Doktor Mehmûd yanî em tabî hevdu temam dikin siyasetmedar, hizbî, meclis. Me kir û nekir YPG bibe a Kurda nemînê a hizbekî û di enkurik teng de nekirin. Doktor vegerin rêkeftina Dihokê. Rêkeftina Dihokê gelek zelal bû. Aniha rêkeftinê Dihokê tetbîq bê em wextê hinda nakin. Sê deste îqrar bûn li Dihokê bi serpereştiya cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî û Amerîka jî bi şeklekî xêr mubaşer ew jî di mewdûê de hebû. Yek desteyek siyasî Fifty fifty, du desteyek îdarî, sê desteyek eskerî. Me kir û nekir û heta roja îro pêş çend rojekê dîpaytik, dîpaytik berpirsik PYD bi navê Meclis Sûriye Dîmoqratiyê li Washingtonê dibêje em leşkerê roj wek hêz qebûl nakin. Belê. Em dikin û nakin Ypg, ypg nemayî ê gelê, ypg bûye ecendatin din çûye li Hecîn, çûye ereba hemiya dikê dijminê me li Dêrezorê li Hecîn. Ê me wextê ez dibêjim Tirkiya li cem manetir tecrûbê Emerîka û Kurdistanê bi Tirkiya re heye, pêşmergên Başûrê Kurdistan çûn Kobanê rizgar kirin. Tirkiya dewletik cîran e. Divê em texelî bikin. Ji va seqafetê ino bes Tirkiye dijminê me ye. Baş e, îro sê çar roj in piştî ew şanda opozisyonê bi seredanekê hat. Me tu Kurdistan nefirot opozisyona Sûriyê. Seredanek hatin ba serokê Kurdistanê. Belê. Telfizyonê PYD tu der opozisyonê tu der serok wek ke eno ê baş e wextê tu di hembêza Şamê de rûy dinê kes te texwîn nakê. Ê me opozîsyon e. Hatî vêrê bi mîvandê cî. Yanî êriş cenabê serok dikin. Bo çi? Çawa ev ê ev ê werin bêjin wellahî YPG a gelê Kurd e deka ti jî pêşmerge. Em nabêjin pêşmerge ê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne. Û em pêşmerge heta niha me derbasî Kurdistanê Sûriyê nekirine da ku şerê birakujî nebe. Wextê ji roja yekê de me pêşmerge der û aniha derbas bin dîsa YPG'ê cebha Hecîn û Dêrizorê û Reqa bihêlê were sîngê xwe bi sîngê pêşmergê roj dê. Em wê nakin. Pêşmergê roj venagerin Rojavayê Kurdistan îlle bi hemahengîk nêvdewletî, bi hemahengîk bi cîrana, bi hemahengî yanî tune bê, tîfaq tune bê, pêşmergê roj derbas nabin çinkê me yê 2014 û 2000 me yê derbas kirine. Me xêr derbas nekirine da ku şerê birakujî nebê. Vana bêjî illa ya tê wek min bifikirê ya jî tê wek min bifikirê. Wisa jî çênabe. Ez dibêjim wext gelek teng bûye. Yanî li Amerîka civatik dibê dibêje çareserîk siyasî li Sûriyê. Wê li Warso çi bê? Ême em carek din bêjin gereke îtîfaqek ramyarî bibê, îtîfaq ramyarî bibê û bila YPG ê Kurda bê û bila Pêşmerge ê Kurda bê. Ev yanî daxwazek gelek baş e. Bes tiştekî nazarî ye li ser erdê çênabê. Ha. Ême em ê daxtikê bi kijan îtîcahî de bikin? Eger PYD bidê rejîmê, ji xwe Pêşmergê Roj venagerin, wê çawa vegerin wextê rejîma Beis were menatiqê Kurdî bibe. Belê. Eger Tirkiye bi qewet wek Efrînê derbas be, dîsa Pêşmergê Roj derbas be. Bila em waqiî bin yanê. Em nika niha ez bêjim wela leşkerê Roj wê herin Efrînê rizgar kin. Ne, ne we ye yanî. Yan li yanî di her du xeye, di xeyarê sisiyê de Ew ê ku mantiqa amînê çêbibe, devera aram çêbibe, di wa devera aram de ew dewletên zûlhêz, bi taybetî Amerîka, mihtacî hêzekê ye li ser erdê. Ew îmkaniya heye, îmkaniyê ku leşkerê roj herin wek hêzekê li ser erdê parastina, ha, leşkerê roj pênc in, 5000 in, wextê herin wê bibe 100,000, xelkê me bi leşkerê roj re ye, xelkê me ne bi YPG re ye. Wê jimarê wan ê zêde bibê. A. Çetrik, mezellak jê re gereke heta vegerê. Di haletê Tirkiye werê leşkerê roj venagerin, di haletê rejîm werê leşkerê roj venagerin, çimkî leşkerê roj ne çêbûne ku şerê di nav erdê Kurda yanê bergirî. A. Vêca di wa haletê devera aram de leşkerê roj wê her û me negotî leşkerê roj tabiê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne û hêzik hizbî ye, eslen me yê nav lêna Leşkerê Encûmena Niştimanî ya Kurdî na li pêşmerge ne, azad in, pêşmergê Kurdistanê ne, hêzik serbixwe ye lê di va xendekê de ye ne di xendeka dî de ye. Belê. Di xendeka Encûmena Niştimanî ya Kurdî de ye. Ser rêbaza Barzanî ne. Ev e. Ne yê sîrê me ne. Ne wellahî îro bi na eger bi ya yanî yanî leşkerê roj em hez nakin cilekî lêkin cil û bergekî bêjin wellahî ev etbeê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne wek ku diktor pê amaje kirî. Belê. Yanî evê ku heta niha leşkerê roj venegerîne û şer sîgnalek hebî piştî Şengalê ala esas li Girê Sor derbas bin nizam çi tedî dinya xerabe kirin. Amerîka hez kir piştî gefê Tirkiya pêşmangekê pêşma ez hatim dîsa vêrê li min pirs kirin gotî leşkerê roj wê derbas bin min gotî baba Şam û YPG PYD nahêle leşkerê roj derbas bin. Amerîka xwest leşkerê roj derbas bin nehêlin. Yanê ew ê ku Amerîka dibêjê hevpeyman Amerîka qestê wê miletê Kurd e, xelkê Kurd e. Amerîka tu hevpeymane siyasî hevpeyman bi PYD re nekirine. Hemahengîk, eqdik bi PYD re çêkirine dijî DAIŞ. Wextê DAIŞ nema, dibêjin DAIŞ nema, te dî berêz Trump gotî em dikişin. Ji wa hevpeymanê dikişê. Wekî din ji tehalufê xwe li gel Kurda, li gel Qamişlo, li gel Erbîlê, li gel Amerîka, Amerîka hadir û xaib e. Amerîka wextê ku ji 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 Kurdistana Sûriye bikişê yan ji Kurdistana Iraqê bikişê yanî projeyê xwe namînê ka berjewendiya wan, ka berjewendiya Îsraîl. Dewletek mezin e, ne meqûl e yanî. Vêca wextê dibêje hevpeymanê min behsa Kurda dikî. Baş e. Ne behsa hêzekî dikî. Behsa aliyekî bi tenê nakî. Na, behsa bi taybetî behsa PYD nakî. Çimkî PYD ne hemahengî, ne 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 helîfê wan e. PYD ji bo şerê DAIŞ bi kar tanî. Belê. Eqdek pê re çêkiribû. Security company jê re dibêjin. Baş. Teamul Amerîka teamul bi YPG û PYD re kir wek security company. Baş e. Doktor, di dema niha de Amerîka ango berî ku Tirkiye gefa derbasbûna Rojhilatê Çemê Feratê bike, Amerîka pêşniyarê wê kir ku leşkerê Roj derbas bibe û niha jî rij de li ser û hewl dide ku bikeve stratejiyeta wê de û li gel aliyên navdewletî jî vê mijarê gotûbêj dike. Ev li alîkî. Bes di heman demê de hêzek heye ku navê Qesede li gel Amerîka şerê DAIŞ'ê kir. Li şûna welatên hevpeyman şerê DAIŞ'ê kirin. Bi hezaran xort û ciwanên Kurd dane kuştin û şehîd bûn. Di vir de Amerîka di dema niha de ji ber çi dixwaze bedîlekî? Ji wan re bînî. Ango ji ber çi piştê bi wa girê nadê da ku navçeya aram biparêzin. Ev çi şirovejê re tê kirin siyaseta Amerîka heta çi radeyekê pişta hevpeymanên xwe digirê û yan jî bi tenê ji bo yê berjewendî ne demkî ango katî bi kar tênê. Spas. Destpêkê de berî heme tiştî mixabin siyasetmedarê me bi taybet kak Nûrî yanî hûn nabînin ya reş ya spî. Însanekî ya ema wê bi aliyê Encûmena Nîştimanî Kurd be ya ema aliyê PYD. Yanî hûn ji xeyrî vê vê mefhûmê rengyanî Kurd nabînin. Bi taybet her du jikê miletê Kurd nameslîn. Her du jikê qey gelek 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 ez karim bêjim 10 persenta ji miletê Kurd tevgera Kurdî ya ku gelekî bi rastî welatparêziyê dike ya ku ne di her du aliya de ye. Hûn hay ji vê hatin wextê ku ez îro rexna Encûmena Nîştimanî Kurdî dikim, gula ji kes rexma rexna aliyê dî dikim li ku dê şaşitî hebe. Wextê ku ez vê dibêjim ne manayê ne ez piştgirtiya PYD'ê dikim ya şaşitiyê wê na diveşêrim. Di wextê ku em ser şaşitiyê wê dinivîsandin yekî ji ku newêrîbû binivîsîn. Ela kul ez ne di vî warî de me. Ya dê dua wextê ku Pêşmergê Rojava ne me got ku PD Encûmena Nîştimanî Kurdî wê di warê ramyariyê dinivîsî. Baş e doktor. Ez dixwazim pirsa me ew e siyaseta Amerîka guhartin tê de. Ez dixwazim wê zanibim. Ev guhartin ji ber çi ye? Ser çavê. Pirs ewelen pirs Amerîkî ji min re heta roja îro ka biryarekê derxe ku Amerîkiya gotiye wela em ê navê Pêşmergê Rojava aniye yanî Pêşmergê Rojava em ê derbas bikin. Ev axiftin bi şiklekî endirekt tê kirin carna di warê ramyarî de di pişt mîdya de. Li ser mîdya û di li gor warekî peymanî nehatiye axiftin. Amerîkiya hê biryarek ne ji aliyê Kongres ve, ne ji aliyê Îdara Mala Spî ve û ne ji aliyê Wizareta Wayî Derve ne ya Berevanî ve jî kê behs nekiriye ino em ê Pêşmergeyê Rojava bînin. Axiftineke wilo tê kirin buwara heta niha ev axiftin nehatiye kirin. Bes ez ne di wê wetayê de me ino ino wela ez naxwazim Pêşmergeyê Rojava. Pêşmergeyê Rojava pêşmergê miletê Kurd e. Îro weka kak Nûrî gotî xebera wî ye belkî 5000 be piştî wê nare wextê ku bê hundir û û di warekî remyarî de lev bê kirin di hêza Kurd lev bike di warekî remyarî de berser ne weka hev bin belkî nakokî di nava de hebin bes wextê ku di warekî remyarî de lev bê kirin hingî Amerîkî jî wê pişta wê girin ino wê ev leşkerê ha wê bê leşkerê miletê Kurd Îranekê sûcê e Tirkiye jî nikarê bimînê bêje bê wela evê ha ne miletê Kurd meseleyê wextê ku leşkerê miletê Kurd bê. Ev sûc ji dewlet dijminê me re jî kê têne sekinandin. Ala kulen axiftin ferahtir e. Amerîkî ewelen stratîjiya wê ne li vê dê xebera Kak Nûrî ye di alîkî de hêza Kurdî remya ya leşkerî pêk anî ji bonî bercewendiyê xwe ew dikarê bêje ji bo bercewendiyê miletê Kurd cigê bû tê de û berda DAIŞ ji herema Kurdî û ji aliyê dî jî cigê. Îro miletê Kurd ez bawer dikim hêza Kurdî ya ku di hudurê Sûrî de ew ê ne yanî şer kir ji aliyê yanî dikarê bêje ji bedila dinyayê timamî ve dijê munezemeke terorîst î gelekî pîs ku ewana ew şer nekiriba ez bawer dikim yanî teban xwedê nekê lê ez bawer dikim îro bajarê Kurda timam îro wê destê DAIŞ diban ya wî hêrivênin weke bêçilo Kobanê û Reqayê hêrivandin. Ela kulen mijar iştegalî ne di vir de iştegalî îro Amerîkî îstratîciya wê na Pêşmergê Rojava bênê wê çi stratejiyê bike? Ez bawer dikim ne Amerîka tenê jike, heta Rûsya jike yê ku dijin jike û heta ew dewletê di coalition de di coalition de bi Amerîkiya re îro DAIŞ dixin, ew bi xwe jike dixwazin ku hêzeke Kurdî çêbibe bi navê miletê Kurd be ne bi navê partîkê be. Çima tevgera Kurdî heta roja îro warekî xwe yê ramyarî di hundirê Amerîka de nedîtiye yanî li derve nedîtiye ne Encûmena Nîştimanî Kurdî û ne PYD'ê jî kê. Ji ber ku ino ew diçin wextê ku diçin diaxivin bi navê partîtiyê ne bi navê miletê Kurd. Rast e behsa Kurdistanê dikin. Rast e îro ser Kurdistanê diaxivin. Rast e îno dibêjin em berjewendiya miletê Kurd xwe bes tiştê ku wextê ku tê axivtin giftugo tê kirin bi siyasetmedarê Amerîkî re Dimeyzin ku berjewendiya partîkê dimeşênin ne berjewendiya miletekî dimeşênin. Eva ha di kevê wê wetayê de ku Amerîkî wextê ku dibêjin ino dibêjin dibê ino lazim e em karekî bikin arîkarîkî bikin di hundirê Rojhilatî Furat de bi di bin seha miletê Kurd de di bin seha hêzeke Kurd de bi taybet ez bawer dikim nayê gotin bes di wê wetayê de ino ew hêza Pêşmergeyê Rojava jî pê werê. Ew jikê bikeve bibê hêzeke Kurdî weke wextê ku destpêkê min got YPG îro. Hêza wê rimiya hêza wê leşkerî rast e qiyadatê wê na PYD na. Di kul sihûdê wextê qiyadatê wê na Amerîkî ya dewletê nav dewletê ewalekarî yanî koalîsyon wextê ku îro kar bikin ji bonî hêzeke Kurdî ava kin vana hilênin wê bibe hêzeke Kurdî. Rast e, berjewendiya xwe umemî ajotin, uma demokratiyê û uma ekolojiyê û mefhûmê uma demokratiyê meşandin û xwestin vê na bikin û ev na bû nakokî neqeba wê û hêza kurdî dî timamî de ne bes neqeba wê û Encûmena Nîştimanî Kurd e û ev ê na gelek negetîvê nexweşikê ser sahî çêkirin ev na dikeve war de piştî wextê ku bigihine armanca em timam karin îdanekê va nakokiya di neqeba xwe diderxin. Baş e. Gerek e ev nakokî Nehêle ku yekî weke opozisyona Sûrî were nakokiyê me ji me re hel bike. Baş e doktor. Nehêle ku weke dijmin were eva nakokiya ji yanî Ez ê dubare bigerime cem te doktor. Berî gerek berê xwe de be mamoste Şêro. Mamoste Şêro pirsek di vir de heye berdewam PYD li Rojavayê Kurdistanê amade ye li ger her aliyekî rêkeftinê bike pêk were Hemahengiyê li gel bike bes bi tenê ku dema behsa Leşkerê Roj tê kirin hemû dibe hêla sor weke dibêje hêla sor li bin navê Leşkerê Roj e. Bi nerîna te Pêşmergê Roj wê çi bandorê bike yan ku wê çi dema ku derbasî Rojavaya Kurdistanê bê wê çi bandorekê li hebûna PYD bike li wê deverê heta ku vê çendê ji Leşkerê Roj bitirsa? Belê qurban. Spas ji bo pirsa te. Bi rastî çima PYD ew pkk hemû kesî qebûl dike, bi her kesî re diyalogê dike, bi her kesî re amade yê. Di çûna dawî de birêz Îlham Ehmed ji Amerîka got em ne kes in îştîrakî ne, em ne kes in sosyalîst in, em ne kes in ew in tiştê me li Tirkî nav bi kesî re tune yê. Em amade ne bi Tirkiyê re jî diyalogê bikin, bi dewleta Tirkiyê re jî em cîranê hev in, em dixwazin bi aramî bi hev re jiyan bikin. Çima Pêşmerge xeta sor e? Bi rastî têlvêdekê vegere ecinde, ecindê duwelî, ecindê ku ê piştgiriya wê dikin kî ne? Em her kes zanin çawa PYD hat, çawa YPG çêbû, Piştgiriya Îranê, piştgiriya dewleta Sûriyê bi sîlahê her du deveran hat wê navê. Wê çaxê wextê ku ecindê xelkê li ser hebin, berjewendiyê xelkê bi nikare kesî qebûl bike li dijî van berjewendiya derkeve. Ji bo vê yekê nikare pêşmerge qebûl bike ji ber biryara wê ne a wê ye, biryara wê ji deverek din tê, biryara wê ji Qendîlê tê, Qendîl jî em zanin hevalbendê wê kî ne, Îranê, dewleta Sûriyeyê ji bo vê yekê qebûl nake. Tim dibêje bera pêşmerge were di bin destê min de, di bin ala min de, di bin siya min de, di bin berjewendiyê min de û di bin projeya min î a ixwe demokratiyê de wê çaxê ez ê qebûl bikim. Ama wek hêzek pêşmerge kurd were ez wê qebûl nakim ji ber vî tiştî ez xweş zane û ez jî zanim û dinya tev dizane û miletê kurd jî zane ku pêşmerge yek Bi rengekî resmî, şer'î dakeve deverê, wê di roja din de birêz bi Nûrî Brîmo jî got, wê ji yekî bibe bi dehhezaran û wê bibe bi gelek kesan. Lê ji bo vê yekê PYD ne bi destê xwe yê, PYD ne bi awa xwe yê, ev tiştekî eşkere ye. Baş. Mamoste Nûrî, ez dixwazim pirsa bînerekî ango temaşevanekî hêja arasteyê bikim bi navê Ebdulhadî Osman e eger ez şaş nebim. Behsa Efrînê dike dibêje ji ber çi Encûmena Niştimanî ya Kurd ofîsên xwe li wê navçeyê naveke. Pirsek serbarî wî ji cem min Dema ku Leşkerê Roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bê, gelo wê roleke wê li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê hebe yan ne? Amadekarî hatine da ku dema ku Leşkerê Roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bê, şerê birakujiyê durist nebe. Zanê bi am niha behsa Sûriyak nû tê kirin. Belê. Yanî ka çareserî wê çawa bê, çareserî wê siyasî bê yan menatiq nifûz bê, Şerqil Fûrat çawa ye, Xerbil Fûrat çawa ye, ew dimîne ji hînga re. A niha ew afaq, aso ji wê meselê re tune. Yanî leşkerê roj ji vê rê herin Efrînê ne. Yanî bila me re hinkî waqî bê. Belê. Ez hez dikim wextê me Belkî kêm jî mabe. Belê. Hez dikim amaje bi tişkî bikim. Wextê min got em wextê xwe wenda nekin. Em. Wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em xwe dibînin helgirê projeya netewî Kurdî li Rojavayê Kurdistan, helgirê ala Kurdistanê, helgirê yanî Kurdayetiyê. Belê. Em bê bê bêhêvî bûne ji vegerê van ji hembêza Şamê werin nav mala Kurdî û Tertîb el Beyt el Kurdî û Hewlêr yek û Hewlêr du û Hewlêr çar û Hewlêr pênc bikin. Em bêhêvî bûne ne ku em ser wan şatib dikin. Nayên. Nayên nav mala Kurdî. Muste'id e bi Şamê re bike. Va Kek Şêro amade pê, mameje pê kir. Muste'id in bi Tirka re bikin. Muste'id in bi opozisyona Sûrî re dikin. Ha ew ê texwîn dikin, ew ên me û Barzanî texwîn dikin dibêje bo çi we hanîne Hewlêr. Muste'id in bi wan re jî bikin. Opozisyon bi wan re nake ne ku PYD. Belê. Tirkiye PYD re nake ne ku PYD bi Tirkan. PYD bes bi Encûmena Niştimanî ya Kurdî û bi Leşkerê Roj re nake. Xêr e çimkî em xwediyê proja netewî Kurdî ne. Ser rêbaza Barzanî. Eva îca em mecbûr in. Em mecbûr in xendeka bergiriya doza Kurdî Rojavayê Kurdistan em mecbûr in xendekê xort bikin. Aniha hevalê me li hundir roja înê civata Encûmena Niştimanî ya Kurdî bû. Beryar in, girîng in. Em peywendiyê bi pêkhatiyên Cezîrê gişkî re dikin. Bi ereba re, bi xiristiyana re, bi xelkê re. Çimkî tertîbê mala Rojhilatî ew ê ne ku ne mehsûret peyede wek doktor amaje pê kir. Ne yanî kurdayetî yan tê YPG bê yan tê nizam Encûmena Niştimanî ne. Niha em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî mecbûr in bi opozisyonê re bidin bistînin, li Riyad beşdar bin, Cinêv beşdar bin, Sûriyek nû çêdibê, destûrik çêdibê. Em destûr yanî em ne musteed in wek YPG herin di dehalîzê nîzam de, di kerîdora de bi îstîxbaratê nîzam re sefqata bikin. Efrîn sefqe bû. Belê. Efrîn sefqe bû mabênê Şamê û xêrî Şamê û Enqe kê teng yanî ez dibêjim ji vê bêtir ev peyva peyva Kurd bila bibin yek û PYD ev peyvik gelek xweş e. Em, em, em ne strana dibêjin em dengê xwe xweş bikin. Ne, ne. Mesele mumkin e lê ne mumkin e. Va mêrikna Emerîka kir û nekir PYD ji Şamê biqetînê neqetî. Emerîka kir û nekir PYD ji Qendîlê biqetînê nikanî biqetanda. Em ê kanibin. Belê. Ne, vana, vana di, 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 li, li, xelas şîrê Şamê xwarin. Vana nayên nav mala Kurdî. Ne ku PYD leşkerê roj refid dike. Bira, Şam refid dike. Şam qebûl nake leşkerê roj. Şam Encûmena Niştimanî ya Kurdî qebûl nake. Xêr e, lano leşkerê roj ala Kurdistanê li vêrê ye. Ne şareta Quwat Sûriya Dîmoqratiyê û rojê şaret kê li ser dixin. Ne, ne. Em kesî texwîn nakin bes em bêjin xêr em ne me, ne ku PYD me qebûl nake, rejîma Şamê me qebûl nake. Belê. Baş e doktor, pirsek di vir de heye. Dema ku Amerîka stratejiyeta xwe di rojhelata Çemê Feratê de di da dirêjê û dibêje ku ew ê navçeke aram li wê dê ava bike û hêzeke ji tevaya pêkhateyên wê navçeyê ava bike. Bi nerîna te pêwîst e razîbûna Rûsya weke welatekî zilhêz li hember Amerîka li ser vê çendê hebe. Amerîka li hember çi ango wê çi bike hember Da ku Rûsya piştevaniya vê stratîjiya Amerîkî bike û yan jî bi rûvajiyê wê, Rûsya bi tu awayekî bi vê stratîjeta Amerîkî razî nabe û eger heye ku proja xwe ku proja wê vegera rijêma Esed e ku Rûsya piştevaniya wê dike, cih bi cih bike. Spas, pirseke giran e, girîng e bi rastî. Ez bawer dikim Amerîka wextê ku bixwazî berjewendiya îna Li rojhilatê Furatê bimînî û bixwazî ku li wir bimînî, ez bawer dikim wê têkilîna bi Rûsya re bike ji bonî wê manê û serrast bike. Yanî Amerîka wextê ku bimînî jî teban wê sistêma federal bi ava bike. Ev tiştekî normal e lê nû bê sistêma federal hebûna Amerîka di wir de wê nikarî. Ava ha nakokî tê dixin rê neqeba wê Rûsya de. Bes wextê ku bigihine wî warê ku Sûriya yanî serrast bikin pro piştgirêka miletê Sûrî serrast bikin bi giştî û bi taybet ya ya Rojhilatê Forat hingî ez bê qey wê hinek yanî tenazul di neqeba Rûsya û Amerîka de çêbê di warina de. Taban Rûsya her tim dixwaze ku Rojhilatê Forat jî vegerê rejîmê Beşar û sistêma îdara zatî weke ya ku ew dixwaze ya ku weke destûrî kê danî ser wê esasî ser wê bingehê bimîne. Lê. Stratîciya Amerîkî bi rastî taybet wextê ku nûka kete hundirê Sûrî de û hingî ma projetek me li vê dê me qedima dibe 40 rûpelî teban me ji Amerîkiya re hê sala 2012 jî me qedimand 2014 jî ke me dîsanekê dubare kir me qedimand ji ware û jineke dîrê jî ke me qedimand sîstema federal ev xerîta ku dikeve heta bigihê sînorê behrê hingî me ew projeyê qedimand û Amerîka ket û de ser wî esasî teban Tirkî wextê ku bi Rûsya re kir û kete Idlib de teban dijî wê projeyê bû. Niha jî ke wextê ku ez dibêjim in wextê ku Rûsya û Amerîka lev nekin teban dîsanekê wê nakokî her dem wê bimîne. Wê nakokî di neqeba hêza Kurd de jî kê bimîne. Bê çilo nakokî di neqeba Rûsya û Amerîka de ser Sûrî bimîne wê wilo di neqeba Kurda xwe xwe dijimîne. Ez mêzînim ku in herema arama yanî herema aram ya ku dixwazin amade bikin bê hebûna Efrînê ebeden şaş e ji bona bircwandiya miletê Kurd. Wextê ku Efrîn ne tê de bê, yekî ku bê heremê ava kê bi taybet wê ne ji bona mafê miletê Kurd bê û ne ji bo qizinciya miletê Kurd bê. Baş e doktor, wext bi min re nema. Doktor, wext bi min re nema bes pirseke min heye. Bi kurtî, bi belê yan bi nexêr dikaribe bersiva min dê. Leşkerê Roj, vegera we wê bikeve warê cihbicihkirinê de ser erdê, belê yan ne? Di warê niha de bi vê siyasetê ez bawer nakim. Em hêvî dikin lê wê nikaribin. Baş e mamoste Şêro heman pirs. Vegera leşkerê roj wê bibe li ser erdê yan ne? Belê yan ne? Yan nexêr? Li gorî mu'teyata li gorî her çi çêr bi ser rûyê erdê belê û belê û belê. Mamosta Nûrî heman pirs. Wê eger rojhilatî Ferat bê, yanî Kobanî û Cezîrê, li gor sîgnalên ku hene wê wê tiştek hebe. Bale temaşevanên hêja di dawî de gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ji Amerîka, Mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Mamoste Şêro Sivûk şirovekarê siyasî ku li gel min bûn. Bale temaşevanên hêja gelek spas ji bo we jî ku temaşevanên me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.